Dayê Hediye tu bi xêr hatiyî niha ji me re ji kerema xwe re serpêhatiya Mele Evdila bivêj. Xwedê xêrê bi te de, Xwedê ji te razî ye, Xwedê emrê te û zarokê te dirêj bike layê min. Ê viya serpêhatiye ma ne çîrok e. Berê kanî nav mala tune bûn, kaniya gund nav gund bû. Her kes diçû li bendî dora xwe sekinî. Dibê îcarê ew gunda jî yek tê de bû pir feqîr bû. Navê Evdila bû. Jê re digotin Evdo. Çîzê ji zanê feqîr navê wan dişike. Û pîreka wî jî dere kaniyê û bi dergûşe jî. Dere kaniyê û dor nay av jî hindik tê. Û heya li bendî dorê sekine karkê wê cî dimîne gedekê wê digirî. Ya Rebî ka wê çawa be. Divê îja dinêre ku jina melê gund gava ku ji wir de tê, her kes baz dide pêşiyê û firaqê wê ji desta digire û tên tije dikin û jêr dibin. Hela dibê heqa mele bi qîmet in law. Ka îja welleh waya nabe. Heya tê malê rokê ji mêrê xwe dibê bê Evdila, dibê Evdo dibê ha. Xwedê digerek tu meletiyê bikî. Keçê ma meletiyê bikim ma berê qublê nabînim û tişkî nizam nizam bêm elîf û bê. Ka çawa meletiyê bikim? Xwedê ye dibê ya mê dev ji hev berdin û bi Quran werê jî dev jê berda pir navkî giran bû zaten. Û ya jî dibê nabe. Ez derim benda dorê sekinim gedekê min dibe ece karkê min dimîne kes dorê nade min dor nayê kanî zatî hindik tê û jina mele tê giş baz dim pêşiyê berê tije dike firaqê wê jêr dibin malê. Meletiyê bike. Keçê wele nabe bi ada Xwedê be divê tu gerek meletiyê bikî. Divê ma ez ê bi ser rê ber te xim. Tîne defterkê tîne defterkê û tîne deftera ku meriv yaziyê lê dike. Û divê min diyê mele mele waya dikin tê waya bikî. Doşekê jêr ser hev datîne û kiraskî dirêj dibê li xwe ke Û tişkî li serî wî digerîne xaye wek sipî, çefîk sipî jî li serî wî digerîne kumikî dide serî, dibê bira wek ê mela be. Ê dibê welleh ez hêge nizanim, deway to wa serê min dikî, dibê na ada Xwedê be nikarim, daha qebûl nakim. Û tîne jêr defterê tîne, îja meqesê ji jêr tîne, jê dike, dibê tê wiha jê kî û di gava hinik ba te hatin ba te ji bo mêrê xwe, ji bo zarokê xwe, Tê tişkî bêjî tê bê ya li ber wan bişewitînî, tê bê ya di avê xir bidin wan, tê bê wê rehet bin, silamet bin û awha bipêçe. Hema qelem bike, qelem bike, qelem bike. Hema wiha bipêçe niviştkî. Û wiha bike bê avê ya ser piya veke, ya wê ya li ber wî bişewitîne, ya wê ya nav avê xe bidê, dibê îşellah wê Xwedê li hev bîne. Em gune ne wî. Ê dibê wele te wer gotiye kala ez ê wer bikim ez zanim ev tişkî nizanim. Ê dibê nizan. Tê bike. Tîne jê re, tîne jê re û dere dîsa ser kaniya xwe vir di wê de pîrek in heya dora kaniyê tê dipeyivin. Hinek dibê zilamê me niza şîva wî ne me nekiriye dereng e. Hinek dibê wele zarokê me nexweş e. Hinek dibê niza çawa ye her kê tişkî pîrek ji hev dibê heya dora kaniyê tê wan. Dibê yek dibê wele lawkê min e, keçika min e dibê wele hîn bê hal e kam çav kinî. Wê çaxayî nebin tixtor mixtora xwişkî. Dibirin ba mele mela, ba şêxa ba mela. Îje jina Evdo dibê. Dibê wî re benî re nexweş e zarokê te dibê erê wele halê wî tune. Ê wî çi tu nayê ba mil Evdillayê me belkî Xwedê bike şifa nivişkê jêr çêke wî. Keçê Evdo çawa ma Evdo mele ye wî re benê îsanê feqîr kes bi wan nizane melekî wan menşûr tune ye. Her tiştî zane. Ê dibê welle ka ez ê bêm balê îşellah. Dere hawê ku jina wî gotiye jinik dere Evdo li ser bû me Evdilla. Bû Evdilla li ser doşekê rûniştiye û kirasê spî dirêj lê ye û îşlik û êleg û gumlek lê ye. Û ji te bêjim ew li serî wî gerandiye ser kumik tirmak spî. Bûye şaşik. Ev bûye şaşik lê gerandiye rûniştiye dere. Wî xalê me Seyda wellehî heya niha me nizanbû. Welle dere pî wî ziyaretî dike. Berê çûn piyê zilama neçûn destê wan. Piyê zilama maçî dikirin. He piyê wan maçî dikirin. Rûdinê tîne hawê jina wî gotiye kaxetke çêdike û hema qelemê tê dide tê dide reş dike nizane wê bi çawa bike. Û li hev dipêçe dike nivişt dibê aşte dibê eviya Di avê xe bibiçê ve di avê xe ava wê bidê. Wê baş bibe lawkê te. Xwedê hez bike. Jinik dibe, wer dike, bi ra dibe sibe lawkê wê sipî sax. Wellehî dibê Mele Evdilla bi ra mele ye. Îja dere ser kaniyê pîrek in. Dipeyivin, yek dibên zaşkî min nexweş e. Ek lawê min e, ek xîza min e, nexweş e wele bêhal e, de toxtor mixtor jî xweşkî li van dira tune, qe dora kaniyê hela qe hûn nadin min. Dibê keçê yek di a ku gedê wê rehet bûye. Dibê çir tu narî bava xalê Mel Evdilla. Mel Evdilla ça keçê melê çê. Ê wellehî e niviştî wî bîre bîre niha. Halê keçika min tune bû. Çawa min day min xist avê min ava wê day û keçika min sipî sax bû. Ê dibê welleh kala ez jî herim. Neyse ew jî dere yek din dere yek ciyekê jî dibêje ê wê jî rehet dibe dibê avê ya li ber bişewtîne. Ew ya bi ser piya veke wer dike yanî bûyî hawî. Hawî ku pîreka wî jê re gotiye tê wiha bikî pîrek jinik bi aqil e dîtiye. Ew jî wer dike û sipî sax dibe. Kî dere balê û rehet dibe. Kî nexweş e dibê Mel Evdila Mel Evdila Mel Evdila bi dengî ket. Dibê îja gund kî din e ek qeza ye ek gund e. Dibê hingulîska. Îja pîrekayê diçû gişa dora avê didayê. He îja dere erê dora avê hay hay didinê zaten. Gava dere baz din pêşiyê. Keçê weled bê tê serê min belaxê kuro ez eb xatir bûme. Dihal dora ez bendî dorê nasekirim. Baz din pêşiya min firaqê min ji desta dibê pîreka xanê Mel Evdila hat. Kuro tu çi xwe dikî hela wê Xwedê li hev bîne lo. Weh. O rabe dibê neyse dibê aşê nezana bê av digere. Kuro wê Xwedê li hev bîne îşela em bo Xwedê ne Xwedê jî bew me re ye. Ê dibê wele kala dewam bikim ka Xwedê çawa dike. Ew xatir bûye. Îcarê hungurîska pîreka mezinê gund yan dibê paşa. Û ji aqût û almas de. Û pîreka û hungulîska wê wendayê. Dîn diba, mêrik dîn dibe, divê ka em çawa bikin ev hungulîska vê jinkê entîke ye, ne tişkî hindik e. Ka em zanibin ku çawa bûye, hinka biriye, diza biriye, li cîkî hiştiye, ka çawa bûye. Hinek jê re dibêjin, Çima tu narî Mel Evdilla naynî, Mel Evdilla çawa? Wî vî gundê hanê, ê welehî Mel Evdilla. Yanî kaxet û niviştî wî bîre bîre ne û her du dinya li balê yek e. Gişî zana ha. Ê li bê rabin. Berê îca el ne texsî mexsî bûn. Paytûn e. Min jî dîtiye em paytûna siwar dibûn. Paytûn in du heb hesp tê de ne ne wek erebayê ha. Wiha paytûn belkî ana filîma dertê hinik dibînin. Paytûn û du heb zilam û derin mala Evdilla. Mala Evdilla malê malê de derî dixin derî dixin dertê pîreka wî dibê çi ye dibê xalê Seyda li mal e. Dibê erê. Ê dibê welehî nê dibê bira derin balê derin destê wî dibê paşa te dixwaze. Aha paşa min dixwaze kes navê çi rêyê bidibir min. Dere hêla din ba jina xwe dike jina wî dere keçê îja ka çi zanim ê paşa ji min re bêje çi. Kuro dibê ez xatir bûme û na tu jî bi dengî ketî. Li xwedê îşê te li hev bîrê her lo. Û Mele Evdila dixin paytûnê û dibin û padîşah mezinê gundek xezaye ji ber radibe bûyrin bûyrin seyda bûyrin seyda wî dibe quncê û ser doşeka datîne dibê çi ye xê îşela xêr e. Dibê xêr e wele dibê hingulîska heremê yanî heremê pîreka min. Û dibê wendayê. Diza biriye, tişkî xwariye, li cîkî hiştiye, em tişkî jê dernaxin pir entîke ye. Ez dixwazim vî tişta derkeve di mêrkê padîşa me. Dibê weya li min yaw. Dibê weya li min. Dibê çawa? Dibê welehînê ez Xwedê hez bike ez ê hingulîska wê ez ê derxim. Dibê ez ê hingulîska wê derxim. Dibê, dibê a, dibê ha wê qaza hanê ji min re îro şerjê kin. Dibê wê qaza hanê ji min re şerjê kin û dibê bînin ba min. Dibê bînin ba min hema. Dibê ez ê ew bikim, ez ê ji hev derxim çêkim. Û radibin wer dikin û dibê min di hundir kêxin û derî ser min bigirin kes gerek bi semta min nekeve. Dibê nana ke bi semta te rakeve. Werhasilî dibê wer dikin û wî dixin hundirkî û didinê ew qazê tîne ji hev dixe. Dibê hingurîsik jî çima li ser hawizê destê xwe şuştiye li wir hiştiye çima wê nediziye. Berdesta wê. Cariya wê yanî. Pîreka paşê li ber hewz diştî hingulîska xwe. E, û wê jî çiyê ji xwe diziyê nabêje, divê viya tişkî pir entîke ye. Diziyê nabê feqîrê. Û divê bihîstê yek hatiye, her du dinya li balê yek in gişî zanê. Divê welehînî, divê wê min bêje û bi Xwedê îşê min ne baş e wê serê min jê bibe. Dibe şev, şev qar dibe, divê dere, dere. Neyse, divê îcarê çawa dikin? Îca gotiye Mel Evdila vê ya jî gotiye. Gotiye gurz dik şivê ter ji min re bînin. Biçinin, bînin hundir xwe dê wî aqila dixe serî ro. Gurz dik şivê ter jê tînin û dîna datînin hundir û dimîne. Dimîne dibê îca bi şev jinik dere ber derî. A xizmetçî. A Angulîs dizî. A Angulîs biriye. Dere ber derî teq teq li derî dixe dibê ew kî ye? Dibê xalê Seyda. Xalê Seyda bi dizî dibê lo. Dibê derî veke hela. Derî vedike dibê çi ye? Dibê werlehînê. Xwedê Teala qey ew xist qelpê min û dilê min xera bû. Bi Xwedê Angulîska wê di gava destê xwe şuştibû û dibê min diziye. Min biriye û min negotiye hayê wan jê tune. Haşte tu navê min nedî ez ê bi te dim. Na qîza min, divê wêya îşê xalê te ye. Tu bide me, ez zanim. Didê hingulîskê dixe berîka xwe, jinik dere. Dibê ji min re lê hat. Xwedê li hev anî îja. Dibê îja radibe çawa dike? Dibê ew ê dixe şiva wan şivê te li dîwara dixe. Ê divê bînin, hingulîska heremê hûn tînin hûn ê bînin. Hûn naynin ez ê canê we bi dara bibim. Padîşah dibê hela gom tenê û ez ê qazê waya bikim. Hela herin ber derî, hela çawa dike, çilo dike, heraketê wî çawa ye. Derin ber derî ew jî û şiva li dîwara dixe. Divê bînin, hingulîska heremê hûn ji ku tînin hûn ê bînin. Hûn naynin ez ê canê we bi dara bibim. Tê dibê wellehînê dibê dêmek perî meriya biriye, dibê îje himhima wî ye bi şival wan dixe, dibê hingulîska heremê hûn tînin hûn ê bînin hûn nabin ez ê darê we canê we bi dara bibim. Wer dibêje. Dibê min zanibû tiştik tê heye bireqetê. Şivê xwe hûr hûrî dike. Hûr hûrî dike û ser hev datîne. Hûr hûrî dike ser hev datîne. Serê sibê dibe dereng, dibê hela Mel Evdila şiyar biyê, nebiyê. Derin ber derî dibê Xalê Seyda tu şiyar bûyî? Erê law, erê law. Dibê derî vekin, derî vekin. Derî vekin kezeba min reş bû. Derî vedikin, dibê we van şiva dî? Deja padîşah jî bira vê lê binêre. Min van şiva canê wan hûr kiriye heya min ji wan çêkiriye periya hingulîska heremê biribû. Ma kê bive wekî kî wêre bive? Dibê welleh rast e xalê Seyda eyn werê bû te li wan dixist da te. Dibin neyse hingulîskê dibe hundir padîşah ji ber radibe hingulîskê ser masê datîne. Dibê vay çavê xwe dîtin dixwazî tu jî binêre hal mesele ji vir heya vira ye. Heya min ji wan çêkir bi zorê. Dibê Seyda heqeten tu werî her du dinya ba te yek e. Dere destê wî û ji te bi îkram û bi izzet û û têra wî zêra bar dike û dibê Seyda bibin mala wî deynin û were. Seyda dibin. Seyda dibin mala wî datînin. Dere hundir. Jinik dibê tu hatî wa bi xatir komik zêr jî dayê. Rivekik zêr ra jî dayê. Dibê va zêr ra jî dane min wele ma îja Xwedê ji min re li hev anî. Hey ro kivê serê min tê here. Kuro dibê ez bi xatir bûme yek. Û tu jî bi dengî ketî du du. Wî Xwedê îşê te li hev bîne lo. Îşellah bi raya Xwedê. Û tîne tîne dere malê dere malê dimîne çendak tê dere. Çendak tê dere û dizin ketine bajêr. Dizin ketine bajêr û dikana. Dikana mal ê xaliya, ê malê erîna, ê topa, ê çi be yanî tiştê ê ku dik mexaza tê dizî û tişkî fehm nakin kî ye ne kî ye. Xerzeyê bê de yanî tu xelet tu padîşah î û vî mala giş dere wenda ye û nizanî kî ye ka wê çawa be. Yek dibê çawa çawa be? Ma Mel Evdilla her du dinya balê yekê gişî zane. Ah dibê wele xebera we ye eyn we re ye. De dibê herin Mel Evdilla ji me re bînin. Paytûn dîsa du heb zilam û gir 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 Mela Evdilla. Mela Evdila dibê hûn dibên çi dibê padîşah te dixwaze. Dera alî malê dibê jinik. Ma herga Xwedê ji min re hev tîne, wê serê min tê here. Were dibê ez bi xatir bûme û zêrê me jî pir bûne. Îşela wê Xwedê ji te re hev bîne. Çawa dibe ji te bira be. Û Mela Evdila siwar dikin û tînin padîşah tî ji ber radibe bi îkram û bi izzet û vir di wê de dibê hal mesele wele seyda me şîva şîva xwe dixwin çay qeha xwe vedixwin. Dibê îja diz ketine bajêr û ji hev nayê derxistin. Tij bi xelkê hev nehiştin. Malê erîna, topa, xaliya yanî tu çi bêjî dibin. Dibê ew mal li min ya. Xwedê hez bike ez ê derxim, çawa dernaxim? Ji xwe re wer dibêje, ew jî û ji xwe re dilê xwe jî xwe dibê ya Rebî tu îşê min li hev bînî, ka çawa bikim? Ê dibê temam. Dibê wele dîsa ez ê li hundir bîm, li hundir kî bim, feqet hûn ê 40 qazî, hûn ê 40 qazî bidin min, şevê yekê şerjê kin ji min re. Eh, dibê hela heya 40 rojî ez 40 qazî bixwim, Xwedê mezin e Kerîm û Rehîm e belkî îşê min li hev bîne. Dibê radibin jê re 40 qasî jê re eyar dikin û carê wê yekê şerjê dikin, wê şeva yekê jêr şerjê dikin, jêr çê dikin û birinc û felan û fîlan îkram bi izzet û jêr tînin hundir. Jêr tînin hundir li ber datînin û dibê de hûn herin îşê xwe binêrin. Çima Xwedê Teala gava li hev bîne nabe tu kurê kê. Ê ku ketine bajêr dizê ketine bajêr jî 40 heb in û kes bi wan nizane û diziya bajêr dikin. Gava şev qar dibe û diziya bajêr dikin. Kilîtê wan giş bi kilît û ew in giş kilît anîne li deriya dixin û çê dikin îşê xwe zanin diz in. Diz bihîst başxanê diza bihîst. Yek hatiye. Her du dinya li balê yek e û kî çi dike zane derdixe. Divê welle hînî ku em derkevin, ku em diziya me derkeve wê serê me giş a jê bibe. Ku rola divê ka li ku yê de taqîb dikin divê welle wa di hundirkî tenê de yê û ji xwe re divê her du dinya li balê yek e zane. Ê divê di hela yek here hêdî ka herin ser xaniyê wî, xaniyê berê Nizim bûn ji parê wan. Dibê yek here ser xanî û hela godarî bike, hela çi ji devê wî dertê dibê çi, dibê her tiştî zane ya. Dibê yek dere ser xanî, ew jî wê şeva goşt û birinca xwe têr dixwe û ji xwe ser doşeka û balîfî wî li ber in. Êh, dibê Xwedê mezin e, Kerîm û Rehîm e. Yek çû ma 39. Xwedê mezin e ji wan 39 ar jî. Viya hema hêdîka peya dibe dere dibê law zanibû ez çûme kuro. Dibê welle wiha gotiyî. Ê dibê hela ka godarî bikin şevik din du heb herin. Hela ka ku zane nizane. Neyse dibe şeva din qaza du diya şerjê kirin jê ranî. Û birinc û filan û fîlan dibê danîn ber û dibê derî min bigirin. Deriyê xwe digire û rûdinê nanê xwe dixwe, goştê xwe dixwe, têr dixwe, dewê xwe eger çi ye dixwe. Dibê îca du heb çûne hêrîka ser taqê ba taqê tirqanî godarî dikin. Ê welehe dibê îşev jî çû. Dibê îşev du heb çû ma 38. Xwedê mezin e ji wan 38 ar jî. Vana hêdîka peya dibin, tê dibê welleh zane her du dinya balê yek ev ya. Dibê çawa dibê waya gotiyê, ê dibê re şevek din sê herin. Şeva sisiya jî werê ane gore yanî eynisî dibêje. Dibê zane la bi şeverin xwe bavêjinî wî, bila navê me nebêje. Derin, derin teq teq li deriyê wî dixin, dibê ew kî ye? Dibê xalê Seyda hala deriyên me veke. Derî vedike xwe davên dest û nigî wî. Dibê wellehînê vî mala me biriye tu zanî law ma em yek hat te go yek hat di du hat te go di du. Ma 38 û em jî 40 in. He û em jî 40 in. Ê bi Xwedê min zanibû way gotiye tu zanî gotî her du dinya li balê yekê giştî zane zahir û batin giştî zane tu zanî heqeten tu meleyî tu şêxî tu ewliyayî. Nizanbû ji paşa 40 qaz wê bidê her roje yekê dixwe dibê yek çû ma 39. Ê ne Xwedê gava li hev bîne nabê tu lawê kê ya li hev tîne. Wî li ser qaza digot wan jî li ser xwe fehm dikir. He û ser qaza dibê û ser xwe fehm dikir. Dibê wellehîn tu zanî, dibê de îja wer tu navê me nabêjî em ê rê te bidin mal. Dibê ad be, wad be, navê we nayê gotin. Kesinlikle. E derin cî rê dinê dervê bajêr cîkî mezin e. Tu ji eşya kirine, tu ji çi bêjî lo? Ji malê top werî nabêjî tu li xaliya dibêjî tu tişta yanî tişta tiştê ku hene giş way tu jê ye. Dibê îcarê navê me nebê em ê xwe bidin alî. Dibê waada Xwedê be navê we nabêjim. Serê min tê here jî navê we nabêjim yaw. Min zanibû zaten min nedigo yanî. Min nedigo ihle wa li wir in. Min digo gune ne ema belkî Xwedê wan şaş kiriye bira ilmê min bigihînê îşê kesî pê tune. Vana xwe dinalî û eveya dibêje. Dibe sibê dibê dibê wellehîn dibê hew teemûla min heye ez ê îca bêjim. Dibê bêje ya padîşam dibê malê te min dî eger tu li dizan nepirsî tu taqîb nekî ez ê mal rê we bidim yana mal rê we nadim. Mal min dî. Dibê na na em tişkî yê derkî tu mal rê îsana bidî esnafa bidî malê xelkê. Dibê temam. Himala dibê bi himala bînin, himala dibin wî ciya rê wan dide wana hey çû û dibê mal derdixin. Derdixin rastê kom dikin, kom dikin, kom dikin tu çi bêjî lo? Ê hinka sê xalî wî çûne. Ê hinka çarpênc top ê tedî topê cila. Qumaş. Qumaş. Hitûne ê herkê yanî çiqa çûye se. Top dikin ser hevdatînê û Mela Evdila disekine dibê binê xwe şaş nekin. Malê xwe nas bikin, malê xwe helîn ez zanim ha. Vana dibê wellehîn zane. Ê yekî mesela sê xalî wî hatibin dizî. Du diya baş nas dike, a sisiya ê wî û hinka ya ji hev in, du dil dibe. Dibê ya ez bêjim vêya jî ye û ne a min be. Îja Mel Evdila bêje dîş wê serê min jê kir. Ya û anha min du du zev kirin malê xwe. Ew ya ne lazim. Wî hawî her kes werê, malê erîna werê, her kes werê. Tiştê nas dikin, hinkî nas dikin, dibê vaya ê me ye, ê din du dil dibin. Nîvî nîvê mal erdê dimîne. Ê xwedî ka xwedî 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 kes lê nabe xwedî. Newêrin, divê ne ê me be ê me û xelkê tevî hev bûbe û Mel Evdilla wê bêje wê dî serê me jê ve ji bo tişta û were dibê vî mala ma ji Mel Evdilla re zaten. Tînin eger wesayîtkê çawa didin ber û padîşah dere destî wî û li ser serê xwe datîne, heqeten divê tu seydayî, tu şêxî, tu ewliyayî. Heqeten. Û divê wî mal jî bar dikin û wî jî û di bin mala wî datînin jinik nêre ya bo malê dinyayê hat. Tu fedî dikî li wan mala binî giş bi nexş û nemûş in. Danî. Danî got kuro mişter digo te digo na ez nizanim tişkî. Ê kuro çima a binêre? Îja em zengîn jî bûn, zêrê me jî heye, malê me jî heye. Ê keçê divê Xwedê li hev aniye. Lê îja gava ez nizanim çawa yê serê min here. Tu jî bi te nayê dibê. Va em zengîn bûne zaten xatirê min jî pir çêbî û zêrê me jî heye û malê me jî heye. Dimîne. Wer hasilî wer dewam dike. Wer dewam dike çiqasî tê dere diha ez nizanim. Wê çaxê gawir ji misilmana şer dixwest. Û misilman jî çek û sîlehê wan ê xurt tune bûn, top û teyareyê wan tune bûn, mesele qeweta wan nedigihîştê bi herbê. Dibê îja gawir şedîd in yanî xurt in. Xurt in dişînin ser padîşah, dibê ya em herbê dixwazin. Ya xeraca heft sala û ya herbê û nizam tişt miştar şerta didin ber paşa wî asê dikin. Diqahirin ji pisilmana. Padîşah dibê îca zê ça bikim. Îca zor e. Wellehînî. Gawir li wî alî ye û bisilman jî li alîkî din in û wê werin û wê herin wê hicûmî hev bikin û şer û herbê bikin. Ka wê çawa be. Tekotek bikin, eger tevde bikin çawa bikin? Dibê padîşah dikeve teretûtê, dîsa hinek jê re dibêjin aqilmend dibê. Padîşah çima tu dikevî heyrê? Ma Mel Evdilla gawar pêşiya me be, ketina me heye. Her du dinya balê yeke kare qirra wan bîne. Welleh li wê xebera wê. Tu herin îja Mel Evdilla bîne. Mel Evdillayê reber. Paytûn û du heb zilam û gir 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 ber deriyê Mel Evdilla. Ê xêr e, hûn dibên çi? Dibê wele padîşah te dixwaze. Dere alî malê va jinikê dike dibê jinik hergav Xwedê ji me re li hev nayne. Lê serê min tê here ê ku ro serê te tê çû çû. Ma ana em zengîn bûne, em xatir bûne, zêrê me heye, malê me pir e û xatirê me pir e, em bi dengî ketine. De tu ji te nayê lo. Her wê Xwedê îşê te li hev bîne îşela lo. Mel Evdilla siwar dikir û Mel Evdilla tîne. Mel Evdilla tîne ba padîşah, padîşah ji ber radibe dere destî wî ziyaretî dibê tu her du dinya li ba wî yek evya ewliya ye zaten dimîne dibê wele dibê va îşev çû sibê îne zaten û gawir ji me dixwaze gotiye sibê û yekî zatkî wek te ner pêşiya me be em nikarin newê nikarin herbê bikin. Aha, Mel Evdilla nava wî got tek. Got îja îşê min ne baş e ha. Îja ez ê çawa bikim? Ez pêşiyê bim serê min çû. Wele jinik xêra Xwedê ba. Jinik ketiye wa xwe û neyse. Sibê jî îne. Camiya gund heye. Ya bajar e, qeza ye, gund e. Dibê îne û gotiye piştî nîro em ê hicûm bikin, hicûmî hev bikin. Ew li wiyalî ne, Silman li viyalî ne û li hespê xwe siwar in her kesê. Dibê îcarê Mel Evdilla duşirmîş dibe ka îca çawa bikim. Neyse dibe sibe. Dibe sibe, dibê îro îne mê xutba xwe jî bikin, padîşah dibê zatkî wek Mel Evdilla pêşiya me xutbê nexwîne nabe. Berê êja camiyê berê qeza bûn, ek gunda bûn giş bi kerpîça bûn ji xwe. Hoca dibê wele Mele Seyda dibê gerek tu pêşiya cimetê jî li mêj bikî û em ê ji xwe re dua bikin û em ê herin. De înşela yekî wek te pêşiya me zatkî wek te pêşiya me be ketina me tune lo. Mele Evdilla dibê ihi. Ê dibê hela neyse ka Xwedê mezin e. Dibe sibe wexta xwe dibê. Mel Evdilla dibê bira destmêj bigire, Mel Evdilla bi çi awê diyê hinka destmêj girtiye çawa kiriye ji xwe re destmêj digire û dere. Îja bota wî jî bi qeytan e. Qonderê ek bote niga de ye bi qeytan e. Îja derin camiyê ciyê bernigê ciyê sola datînin ayrî ye û bernig hingî bilind e li ser wira rûdinê solê xwe girê didin. Û hundirê camiyê raxistî û derê hundirê camiyê divê Mela Evdilla çû rûnişt û cimet jî giş top bû û li benda wî ye. Rûnişt qeytana qondera xwe ye eger bota xwe ye vekir. Dilê xwe digot ka wa çûm pêşiya milet. Gerek bi deng mele dibê dibêje. Ka zê bêjim çi îja? Nizan nimêjî bike. He? He? De ka ji çav ku ez nizanim bixwînim jî û gerek dengê min de rabe û îja ku ez nizanim jî wê serê min jê ke padîşah ka ez ê çawa bikim, çi xwe lê lariyê kim. Qeytana xwe girê dide. Qeytana xwe girê dide ê dibê me vay ka gava ez birevim dîs wê min bigire serê min jê ke. Wê bê tu derewçî. Dîs vedike. Du car sê cara Girê dide û vedike û girê dide, cakê qiralê revê dibîne. Çimkî dibê ez nizanim ez ê bêjim çi, mele eşka dixwîne, ka ez ê bêjim çi? Û radibe qeytana qondera xwe girê dide û dibê gir û direve. Û ê camiyê li bendî wîne dibê mele Evdillah tiştik dî, giş li dû baz didin. Giş li dû baz didin, gava derdikevin dawiya wan ji camiyê tê, camî dibê gir û xira dibe û tê xwarê. Dibê bigî Mel Evdillah. Me heyata heqa îsan xelas kir. Cêv eyan bû ku yê xera bive. Qey nedibû hema bêje gotiye birevin wê li dû min birevin û camî xerabiyê. Direvin û xwe digihînin Evdillah û wî maçî dikin û maçî dikin û dibê te heyata heqa milet xelas kir. Kuro dibê ez dinêrim ez duşirmîş dibim ji min xuya dibe ew ê wê ev camî xera bive. Ez bim ez bêjim heya teko teko sola xwe dipêxên ê bi Xwedê wê dîsa bi ser wan xera bibe. Gava ku ez birevim. Wê zanibin min tiştik dî. Wê giş dû min werin û îşela tiştik bi kesî naye elhemdullah. Erê welleh xebera te ye. Welleh tu zatkî pir mezin î. Xwedê daye te yaw. Padîşah jî û wî ma ew derin ziyaretiya wî û destê wî maçî dikin vir di wê de filan bêvan. Dibê wele temam. Dibê îcarê em ê her. Waye em xelas bûn û îşela Xwedê wê qebûl bike em giş bi destê wê jin. De îca here tewlê hespêk êl tê de ne, ê seklawî tê de ne, ê ji te re bêjim ê tu bêjî ê esîl tê de ne û îca li nav hespa de jî belgîrek wan heye teyî belgîr meriv zane teyî dibêje hespa ew re dibê belgîr a ku nikaribe tişkî. Ew jî pê a mava gund tînin ji xwe re. Pê avê tînin pişta heywanê ji avê gişkul bûye. Gişkul bûye ew heywan. Dibê deyîja Mel Evdila bibin û bira ji xwe re hez bike, bira bineqîne û bira ji bo ku ez pê siwarê pêşiya me de me. Yekî zatkî wek wî ne di pêşiya me de be em nikarin herbê bikin Xwedê. Û radibû Mel Evdila dibin tewlê. Zilam min di bin tewlê û di bin Mel Evdila destê xwe de ser pişta kîja hespê keêl in, esîl in, seklawî ne û pişta xwe awha bilind dikin pişta destê xwe de ser pişta kîjanê pişta xwe bilind dike. Dibê bi Quran wê veya min di nav gawir xe ez çû. Wê min di pêşiyê dim îşê min ne baş. He ez di pêşiyê dim îşê min ne baş e, hespê wî esîl in, keêl in û hesp nasekinin. Derre wê ya bergîrî ku pê avê tîne. A piştayê kul. A piştayê kul. Gava destê xwe dide piştayê heywan a pişta xwe datîne. Birînê wê diêşin. Birînê wê diêşin. A dibê avê ya ji min re eyar bike. Yek dibê ya lawo heqa hespê ki êl hene, heqa ê esîl hene, seklawî hene, her hesp hene. Ma vê ya maye. Ê din dibê hişkuro. Jêv eyan a wele wicaxî wê bi te vedem. Dêmek zane, zane tiştik tê heye. Wer gotiye mê we kuî bikin. Wê ya tînin. Padîşah jî dibê wele Mel Evdila wiha gotiye dibê zane. Mel Evdila zatkî mezin e. Her du dinya li balê yek e. Helbet zane. Dibê tînin wê ya jê re tişkî tê werdikin û dibê Mel Evdila dibê ez ê li vê ya siwarê. Mel Evdilal wê ya siwar dibe û giş serpa siwar dibin hespê esîl in, keêl in, tu bêjî. Siwar dibe, dibê îja radibin gava ku derdikevin gawir ji wir de hatiye û yalî cihê û ew jî ji vir de derin û dibê Mel Evdila bira pêşiya milet de û Mel Evdila daye pêşiyê, daye pêşiyê gava dere gava çav gawir dikeve. Ziravî wî diqete. Dibê şir bi xwe dibîze pêşiya milete. Ew bîza wî çima dere li pişta hespê wan birînê wê nakeve û dişewite. Hesp serî hiltîne, serî hiltîne vana dibê Mel Evdilla hicûm kiriye bi ser piştê de. Mel Evdilla hal bike hespa reben işte pişta wê dişewite direve. Û Mel Evdila çiqa ew dere û firik mîz dike. Çiqa dere firik mîz dike ev heywan serî hiltîne gawir dinêre. Yek nav çavê hespê de ye û hicûm dike û ê dinê ser piştê ne. Welleh dibê vana pir xurt in. Dişkê, gawir bi şûnde dişkê. Şûnde dişkê û heye vana ser pişta wan in. Ser pişta wan in gawir dere, şûnde direve. Bê vana xurt in wê me biqel'înin. Û îcarê dibên me, Temam, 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 padîşah dibê me temamî ji te qebûl e, te şeref ji me re çêkir. We şikest ki çû, teslîm bûn çû. Werin hîja herin û xwe digihînin Mel Evdila ê va Mel Evdila hespar re ber nasekine bi zor sekinê hêş, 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 zaten hespê serî şêst sentî ye. A digihîjinê. Digihîjinê cilikê Mel Evdila gişî tewaf dikin yanî ziyaretî dikin, maçî dikin. Dibê te îro me qezenc kir gawir dişkê teslîm dibe û radibe vana vedigerin Mel Evdila tiştek di xwe nehiştiye. Yanî xwe edim kiriye. Dibê dûrî min herin. Dibê dûrî min herin. Dibê Mel Evdila pir hêrs bûye û wellehî her kes tiştî zane, dibê vegerin dûrî wî herin. Dibê dûrî min herin, hûn herin ez ê bêm niha li dû we. Dibê hey dê em herin, Mel Evdila binê hûn bipeyvin, di alî wî de bipeyvin, wê kenza çi bê serê we. Vedigerin derin Mel Evdila yê ji xwe re digere, li cîkî a mavnî dibîne. Û cilê xwe yî binî ji xwe dike, dişo û davê ber tavê. Hinkî heya bare wa dibe, gotine da tam qariş nabe Mela Evdila zane, kes li balê nemaye. Û heya hebkî ziwa dibe û radibe li xwe dike û radibe dîse tê. Tê. Tê wira vê padîşa û milet tev de wî ziyaretî dikin ha. Destî wî maçî dikin, pî wî maçî dikin, hema wer hasilî dibê te îro serê me bilind kiriye, me qezenc kiriye. De heyni Mel Evdila yan îja bînin ka tu li vir bî îşela îşev dibê na wele ez nikarim bisekinim, ez ê herim malê. Dibê Mel Evdila û ribikik zêr jî jêr siwar dikin. Û tînin li paytûnê dikin û tînin dibê wî bibin mala wî hilgirin bibin deynin hundirê wî û herin destê wî ziyaretî bikin û werin vegerin. Dibê ser çava ma helbet ma hêja ye ku em ziyaretî bikin. Ma bû çend cara serî li me bilind dike yekî wek wî gava li dinyayê be ketina me tune zaten. Û wî tînin malê, wî datînin, dirin destê wî jî û dibê te bi xatirê te û dibê îca Mel Evdila dimîne, evana vedigerin tên mala xwe. Mel Evdila dibê jinê, Ana tu mirtê, em herin ji xwe li cîkî ne nas me nas nekê. Dibê dibê dawiya muameleyê dibê bi xwe dirîne. Dibê wînê wiya jî a serê min. Ma ez ê îca herim ku de? Heydê, dibê tema xatirê min jî çêbûye. Xêr be inşallah. Dibê wa xatirê min jî çêbûye û zêrê me û malê me jî pir çêbûye. Herî îja el dû te. Û radibin ji wî gunda bar dikin ji xwe re cîkî xerîb derin û ji xwe re distirin dikevin cîkî û ji xwe re îşê xwe dewam dikin dîse meletiya xwe dibê mele meletiya min dev jê berde. Hinik jê gelek jê Dibêjin ka kaxet û nivişta bira ji me re çêke hema tiştê mezin nake da. Tobe kir. Mersela min çû serê diyara rehmerdê bavê godaran ale şeytanê ber dîwara. Ev ê ya serpêhatiye bi serê îsan hatine. Îşela hûn ê biecbînin. Îşela ez we tev de razî me. Îşela hûn jî ji min razî bin. Xwedê ji we razî bi rehma Xwedê li dê û bavê we be. Kêmaniya we tune be hûn here bin. Xwedê ji te razî bi dayê. Zimanê te sax be.